Ev çîrok ya bajarê min e, ya bajarê Kobanî ye. Çîroka min û te ye, û bi me re jî yên sedên din e. Panzdeh meha neh di 2014 çeteyên Kemal û Qurêş bi ser me de hatin. Serê xurtên wê ciwan qisandin bi navê Îslamî. Tu kes bajarê xwe, malbata xwe, bir anin xwe bi sedem pey xwe nahile. Biçûka min, dema ku tu gava yekemî li ser axa Kobanî bavêjî, gerek tu zanibî her bihistek ji vê axê bi xwînên hevalên min hatin avdan. Kerem ke hevala min e biter. Rojbaş Kobanî û qêr hatin bernameya Rojbaş Kobanî wera ya dilovan Gîko. Ez dihîvî me ku hûn rojeke xweş bi me re derbas bikin. Strana me yekemîn ji bo we diyariya aniha guhdar bikin.